سلامة يا شباب، الحمد لله على السلامة. Îro em li vê derê ne karwana dawî yê xelkê Efrînê ji bajarê Hesekê diben ê ye ku di bin sersiya Wefdê Rîasî de yê Serokkomariyê niha ev karwana dawî ê nehemîn e hîro digê bajarê Efrînê hejmara wan 1000 malbat e îro gihîştine Efrînê niha. Rêveberiya Herêma Efrînê bi teve saziyên dewletê û yê hikûmetê hemû seferber bûne ji bo pêşwaziya vê karwanê û temînkirina malbatên ku hatinî weke hûn dizanin kesên malbatên Efrînî yê ji hêla Hesekê û koçber bibûnî piştî heşt salan niha digêne bajarê Efrînê. Kesên ku digêne vir dikine malên xwe, kesên ku malê wan jî tune bin, Rêveberiya Herêma Efrînê ji bo wan malan jî amade dike. Tê zanîn li Efrînê gelek mal ji hêla saziyên an jî rêxistinên mirovahî ve berê li Efrînê hatibûn kirin ji bo koçberên ku berê ji hemû herêmên Sûriyê û bajarên Sûriyê koçberî Efrînê bûbûnî ji bona wan ev mala kiribûn lê piştî rêzgarkirina Sûriyê ev mala jî vala bûn kesên ku malên wan jî tune bûn mal jê re têne temînkirin û rêveberiya herêma Efrînê wan Di wan malan de bi jî dikin û hemû hewcedariyê wan jî têne temînkirin. Bi rastî jî îro rojekî wek herî rojên çûne derbas bîne. Pêşwaziyên gelê me ê li herêmên Cizîrê diman û derbas niha herêmê xwe dibin. Carekî din vedigerin warê xwe, warê diyê û bavê xwe, warê lê bûne û bi vê bûneyê jî bi rastî jî spasiyekî mezin ji bo rêveberiya bajara Efrînê her wiha rêveberiya Hêza giştî ya wek bên bi navê Emnil Am tê naskirin ê trafîkê her wiha emnil emnil daxilî bê yani hemî cîhetên hene bi rastî cihîr û pêşwazîkî bi astekî Sûriyekî nû ê û her kes pê dixwaze der. Ev jî gavnê bi rastî jî ji bo aramiya Sûriyê demê pêş de di her warê wê de çi malê aborî de dibê civakî de dibê her çi carekî din jî rastî em spasiya her keskî jî dikin îro him civakî him fermî bi pêşwaziyê gelê me ê vegerîne bi bajarê xwe herêmê xwe Efrînê û bi taybet jî ragihandin hîro rolekî wan jî pir mezin heye ê rastiyê derdixîne ji her keskî re. Carekî din spas dikim saeta we giya xweş. Bîne sola ji Qamiş lêvîm û wekî dibên nasim hat Efrîn Efrîn wekî dibên xweş e û Şewrê min yanê ferhê xwe nadim kesî. Afrîn erdî me ye, welatî me ye. û Xwedê hemd selamê ji milet re gîro hat bajarê xwe em girtin bajarê xwe û Xwedê wekî dibên gîftin molê xwe û miletî me gî wan inşallah ya Rab. Afrîn yanê welatek vê dinyê Afrîn bajarê gîtine ye. Afrîn erdî me ye û oxê Afrînê ev alemê gîn olim. Xerîbiyê ne ê me ye, Afrîn ê me ye.